چەکدارێک دەرباسی دبستانێکی دەبە. خەڵکی دهێندرێ دبستانێدا وێ چاوە بەرسف بدن، گەلو ئەگەر دیزاینا ئاڤاهیە دبستانێ جیاواز بە، وێ بەرسفدانا وان جی جیاواز بە؟ گێل لوکس ji Zankoya Başûrê Kaliforniya de dezanîn ku bi pêşbîniya kompûterê endaziyar dikarin dizaynin ciyawaz ji bo avahiyên dibistanan durust bikin. We're interested in looking at how different building attributes Em dixwazin bibînin ka çi şêwazên avahiyan wê alîkariyê bike di demê teqekirinê da. Dereya kompûterê ra yek dikare her tiştekî bike, lê di jiyana rastî de tu nekarî. Dibistan û ofîsên din di rêya kompûterê de tên taqî kirin. Bû nimûne, mamosta li ser maşîna bazdanê baz didin da ku hez bikin çekdarek li dû wan tê. Gelek dizayn pêşniyar dikin ku çendîn cihên veşartî yên derketinê durust bikin. Bikaranîna sensoran di avahiyê de pir giring e. It could be the case that where there are Rengê em dikarin sensorên deng di van avahiyan da danin ji bo ku dema yek teqê bike di cî de wê sensor kar bikin. Bi dirustkirina van avahiyan yek dikare signalekê têda durust bike ku xelkê agadar bike ka baştirîn cihê derketinê ji avahiyê li kî ve ye. so I don't believe Ez bawer nakim ku em dûrin ji durustkirina avahiyên baştir ji bo parastina zarokan di dibistanan de. Demê lêkoler bizanin çekdar çawa êrîş dikin di nav avahiyan de, endaziyar dikarin avahiyên nû durust bikin bi teknolojiyeka baş ku jiyana xelkê biparêze.